Temaşevanên hêja rewşa Eyn Îsayê ku alozî û metirsiya êrîşê li ser Eyn Îsayê heye. Em derbasî Qamişlo dibin. Hevkarê min Ekrem Salih li gel min e. Ekrem rewşa Eyn Îsayê ev metirsiyê ku li ser hene agahdariyan ji te werbigirim. Fermo Ekrem. Cemal ez berî ez behsa rewşa Eyn Îsa wek ku girîngiya wê bikim rewşa meydanî ez behs bikim. Got niha ji demjimêrên duh sibehê ve heta niha şer bi temamî hatiye rawestandin. Carna dengê hin teqeyan tê, hin bombeyan tê, hin topan tê lê bi giştî em karin pê ji şer rawestiye ya ew metirsiya cidî ser Eyn Îsa bi giştî em karibin bêjin bikeve bin dagirkiriya Tirkiyeyê de tune ji ber ku sedemên sereke ji vê yekê re hene Cemal. Xala yekemîn ew e ku heta niha Rûsya dixwaze ku Tirkiye derbasî nava Eyn Îsayê bike wek fûşarekê ser Hêzên Sûriya Demokrat pêk bîne da ku HSD Eyn Îsa radestî hêzên Rûsî bike. Lê HSD vê yekê jî dizane ku hêzeke Tirkiye heta niha ew ku erê glopa kesk ango erêniyek biriye ser derbasbûna Eyn Îsa ev heta niha ji Amerîka wernegirtiye ji ber wilo Tirkiyeyê ta niha dê nikaribe bi kêmanî heta Dema wergirtina karûbarê serokatiya Amerîkayê ji alî Biden ve Tirkiye dê nikaribe tiştekî bike. Ji ber wilo heta niha jî Rûsya dixwaze berî ku tu helwesteke Amerîkî û bi awayekî sererast were diyar kirin, dixwaze Eyn Îsa bixe bin kontrola xwe bi navê rejîma Sûriyê de. Helbet giringiyeke vî bajarî heye, girêkeke girêdanê di navbera gelek parêzgeha de. Girê Spî girê derg go bi aliyê sînorê Tirkiyê ve bajarê Reqayê ve ye go digihêje ser rêka Înfora. Her wiha rêka ber bi aliyê parêzgeha Helebê ye. Herêma Cizîrê bi giştî parêzgeha Reqa û Helebê ve girê dide. Eger karibe vî bajarî kontrol bike dê karibe bigihêje rêka M5 jî li derdora Idlibê ji ber go weke ba go bajarê bajarên Idlibê gelek kontrol kirin ku karîbû rêka M5 beşekî mezin jê kontrol bike, bi vê yekê dê karibe eger Eyn Îsa kontrol bike dê karibe M4 bi M5 ve girê bide û ev yek ji bo hêzên Rûsî gelekî giring e wekû rêgirtineke li ber çûna hêzên Emerîkî ser rêka M4 ya duwa kontrolkirina riya bazirganiyeke pir giring ji rejîma Sûriyê re giringiya Eyn Îsa wek giringiya Til Timrê lê Tirkiya jî vê yekê dizane ku nikare tu êrîşan pêk bîne ji ber lo heta niha heta balafirên çavdêriyê yên cora dron jî Tirkiye di vî şerî de bi kar neaniye tenê grûpên çekdarî yên ser Tirkiyê ve ku wek beydeqên şitrencê wa bi kar tîne wa dişîne lê heta niha tu gav pêş neketine ew her du gundê ku dijberiya Sûriyê behsê dike ku kontrol kiriye ew jî di rûbera 30 kîlometreyê ya ku 17 oktobera sala 2019 de Rêkeftin navbera Rûsya û Tirkiyeyê di ser wan 30 kîlometra çêbûye. Bi erêkirina Amerîka jî di kongreyê çapemenî de di navbera Serok Wezîrê Tirkiye, Wezîrê Derve yê Tirkiyê û yê û Mike Pence jî cêgirê Serokê Amerîka ku di 17 oktobera sala 2019 de çêbû. Ji ber wilo heta niha tu pêşketin ji alî grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve nehatine tomarkirin. Hêzên Sûriya Demokrat jî pabend in bi wê rêkeftinê li paş rêka UNFOR rawestiyane lê pêlên koçberiyê derketin ji ber ku gelek xelkên Sivîl di encama van şer û pevçûnan de bûn qurbanî. Pêleke koçberiyê ji wî bajarî derket ber bi aliyê bajarê Reqayê ve û kampa Til Lisemin ya ku li başûrî bajarê Reqayê dikeve. Bi giştî em dikarin bêjin heta niha mijara Eyn Îsayê mijarek siyasî ye bêhtirî xwe ku leşkerî be di rojên bê de eger tu helwestên Amerîkî diyar nebin derbarî vê yekê û rewşa bajarê Eyn Îsa dê wiha bimîne. Cemal ez têm gel te. Belê hevkarê min Ekrem Salih li ser rewşa Eyn Îsa ji Qamişlo li gel me bû. Belê em derbasî Bakurê Kurdistanê dibin. Rewşa vîrusa korona li Bakurê Kurdistanê hevkarê min Mahir Yüksel.